اف دمو هر دما و خوش و دلی و گشت به تماشاوان هجا و جهازین دلال ام ایرو جاره کدن به برنامه خویا بیرا ویجه به هفرنم ام جاره کدن لپایتخت دلی خو لباجاره کی کردوار لآمدنم میوانا ما ایرو هلبسکار لیلا سراجم امی لگل لیلا سراج هم درباره کارو خبات و بر هم دریاوی یا کردی و کردوار ده هم جی تکیلیاد نافبرا ویجه هلبست جن و تکوشنین آزادی ده به هفر خو بردم بیرا ویجه بله کرم بکن ام به هفر خو بردم بیرا ویجه و تماشا بکن ورزه دهری کی ایواران دبک و نبیست جدا بو دل دریا اوینه جرنگ پوشبری بو بدنگ بو لیمن دبیست سترانین سرهل دیران بس بگرینج ایواران مره نکارم پیشیا خو پیشیا هستین خو بگرم جهاز کرنره قی چم دسکنن نا مدنگ بابی خو قط نبیست بو de firmes kendi amın her tmevdanın bir amın. Kabı sekinin. Bila dil bibe baran, bibe jiyan. Bayi verze be herke evarın şevi. Malata va dileta va bayi verze ve beherkine biberde dilin temaşevanu ve cehazin me. Eri hevala leylat gele bixir hati bernama me ya bira veceyi ام بیجین دنگی تل دنیا به دوباره سرسران سرچوان هات. سپاس دکم. ناو خیره دارم. گلی سابن. حوالا لیلا ام ایرو لگلت امی خبردن بیرا ویجه. امی لسر مجارا ویجه هلبس جن تکوشین و جواکی صحبته که جدلو جان بکن. لی بریوی ام دخوازن لیلا سراج کیه سربوریا و یا کردی کردوار و ام بیجین تایبتیجی بر هم دریاوی ام به تماشاوان خورا پارو بکیم گلو بری هر تشتی لیلا سراج کیه ام دکارن ناس بکیم باشه لیلا سراج جاستی خو کوچره بله جهازه خیات مدنی بچکای خود از مالبات کوچی باجار مزنی آدانا. لورا بو از هنه کیل ور مزن بو. بله. بچکای خود تبلی سازیا کردان مزبوطامیا kültür merkezi. Navenda çanda Mezopotamya bu. Durdum من navci de 5 zaruka de cigert. Tehir zarukatiye de haberde nava kari kurde var ye u çandu huneri. Bale yani tamamı dest dibistanı kır. من دبستان ده ناکوکی من دست بگیرم و چشمانی از ترکی داخلم دست بگی من قد ترکی نزانی بو جوان ناکوکیا دما من سازیا کردان دید بیچاقی بالامو کشان مخواست از لوراده جی بگیرم دما من جی گرد دست بگی وسا ام زاروک ما هم ستراندو گوتن و هم جی ام کرد کینه دیروکا کرد دیسا سر زمان من مستیم وان هیلان درستان من لی پاشه من درجم موزیک بردا من هیلا گوونده ده هیلا رقصه ده هیلا شانوی ده من خبانتی خود دوماندن دمه گیدرش من شانو لیست و من گووند لیست و من رقص کرد یعنی الوا هیلان ده هنرامه هبو پشتی دمه شون ده من وانا بردا yani من خبانتی هنر بردان بشره من کار سیاستی کرد. دمی که کار سیاستش بوی کار سیاستی من از کتم زندانه ده. بله من ها و بیجن بگومان کارو خباتن هنری چاندی ویژه‌ای و پولیتیک لولات کی و کی ولات کردستان همو به هفرتین نشان. یعنی دنا و هفدانه به نوی به هف دورت کلدارن و دمام لید هرنجی شخوا چافکانیت که یا بنجهین یا کارو خباتن ته هنری چاندی و ویژه‌ای
em bêjin ew daxwaza azadiya gel û civakê ye. Ji ber pêdiviyeke wisa em bêjin te jî dest bi xebatê kiriye. û piştre jî em bêjin vê têrê nekiriye te gotiye ez ê ji bo gelê xwe ji bo civaka xwe bi awekî hêç çalaktir têkoşînê bimeşînim û di encama wê têkoşînê de jî tiketî zindanê jî. û li zindanê ez bawer bikim çawa em bêjin zindan wek qadeke berxwedanê ya polîtîke di heman demê de qadeke berxwedana wêjeyî û huneriyê jî. Ez xwazim tu vê temaşevanê me ra parve bikîm. Gel û qada zindanê bandûreke çawa li ser kar û xebatên te yên wêjeyî û hunerî kir. Belê, wek min got zarokatiya me zaten ji xwe di nav çand û hunerê de derbas bû. Piştî ser ji bo sedemên siyasî ez ketim zindanê de. Lê ez qe nesekînîm. Wek got zindan ciyekî berxwedanê ye. Ciyekî ku mirov her tim di nava hêla hişmendî de nav çalekê de be li ber xwe bide. Li wira de mirov dikare çi bike hêla xwendinê de hêla nivîsandinê de herî zêde min dixwast ez Kurdî bixwînim. Wêrê de jî min hewl dida min Kurdî dixwand. Pirtûkê Kurdî zêde nedidan me dîsa kê derê Kurdî bidîta pirtûk min dixwandin. Hêla nivîsa xwe pêşxistinê de jî zindanê de dest pê kir. Cara yekê min li zindanê de helbest nivîsî. Cara yekê min zindanê de çîrok nivîsî. Cara yekê zindanê de min ji bo rojname nivîsî şand hat weşandin. Zindan ji bo min wek ez bêjim zanîngehek bû. Vêrê de me zindan kir dest. Vêrê de zindan ji bo min belkî ciwantiya xwe de ketim zindanê de. Lê tu carî jî zindanê de ew kamina jiyanê hêla jiyanê de enerjiyekî xurt yani hêla armanca xwe de hêla hêviyên xwe de hêla ku ez xeyalên xwe pêk bînim min her tim li zindanê de gor wan xeyala min. Belê. Di encama va xeyalan de û di encama kar û xebatên te yên kurdewar de te berhemeke helbestan saz kir. û dema te hê di zindanê de hê ku tu ne derketî ew berhem bi navê werzeba hate weşandin. Em dixwazin hîn bibin. Werzeba bayekî çawa ye, bayê kê ye. Çima werzeba? Belê, werzeba baya rehê min e. Ez dikarim wisa bêjim. Baya hestê min e. Baya dilê min e. Tiştê ku min êşê ku min jiyan dikirin, bêrkirinê ku min jiyan dikirin. Min ber baya werzeba anî ba hebûdin min xwest bibe pirtûk. Beriya wê jî min pir dinivîsiya. Beriya wê jî min lênûskek tijî helbest kiribûn. Lê min xabin ew lênûska min hûn dabû. Heyf. Belê. Ji xeynî helbestê min herî zêde jî zaten rojnivîsk dinivîsandin. Ew rojnivîskê min hinek jî hûn dane, hinek jî gel min in. Ew jî şêwaza helbestê hatiye nivîsandin. Wek min gotî werzêba bêrîkirinên min in rihê dilê min e. Ez dikarim wisa bêjim. Em dikarin bêjin werzebaya Leyla Saraç, werze dil e, werze giyan e, werze hiş e, werze hest e. û ez bawerim bi naveroka xwe jî, bi rihiyeta xwe jî werze Kurdek e. Yani bayekî kurdewar e ku ji dilê jineke kurdewar xwe berdaye nava risteyan û ji wir jî xwe berde nava dilê me wê ji hezan. Em dikarin behs çend hevokan behs bikin ku di naveroka wê da mijarên wê gelemperî çawa hatine hûnandin. Qala çi dikin, behsa çi dikin? Belê, beşek ji bêrîkirina dayîkê ye. Ez hê piçûkaya xwe de ji diya xwe qutbûm. Yani dema mirov bixwîne, dûr de aslında bêrîkirinê dayîkê
çaweye burada min vek helbest hunan diye disa berikirine welat disa berikirine hevalin xwe eş hevalê xwe qutbûn hevalê komînî nemer çêbûn hevalê helbestek virde dixwazim paşê bixwînim ji bo zarokatiya xwe ew jî bû stêrkek helbestê min vî rengîne ser welatin ser dayîkê ye êşa hemû dayîka û ser bêriyên rêhevalê xwe min nivîsiye wê demê em bi helbestekê din ku em ji bo bi bîranîna hemû dayîkên Kurd hemû heval û hogirên ku di riya têkoşîna azadiyê de tevlî karwanên nemra bûne û ji bo hemû zarokatiyên xweşik bi temaşevanên xwe re parve bikin helbestekê biherikînin dilê wan kerem ki. Ev helbest ji bo têkoşîn hediye Kurhan ji bo rêhevala min ji bo hevala min a zarokatiyê pir bandor li ser me kiriye ez dixwazim vê bixwînim baş e kerem ki. Ez û tu jiyan li kelemê mirinê dihulqumî sûretê stêrkan diqelîşî bi destmaleke reş rûyê xwe girê dida mirinê navê bavê me seqem digirt li ser zozanên lêvê me ez û tu di werza kulîlkên rengîn de devê xençerê dispartin roneheya çavê me tehma mirinê dinûqutî dewla temenê me em her du jî kêm bûn lewra stûxwar bû herdem kilamên li ser zimanê me di newala xeyalên me de hesreteke bêzar din aliya bavê min siwarê hespê şînbaz li ser rêça xeyalên xwe bû stêrkeke çavreş li asîmanê dilê min bavê te di pevçûnekê de dîl ket em her du jî nîvco diherîkin rehnê jiyanê li ser şopa dilên bavê xwe me çîrok û helbest dihunandin di bihara ciwantiya xwe de em her du jî bûn rêhevalên bavê xwe tu di pevçûnekê de şehîd ketî ez di pevçûnekê de dîl ketim çîrokên me çi qas dişibin yên bavan ez û tu em her du jî bi can bi kêm bûn Mala te ava, dilê te ava. Dengê te li dinê be. Belê hevala Leyla em ê di vê beşa xwe de jî derbarê wêje, helbest, jin û têkoşînê fikr û ramanên xwe bi temaşevanên xwe re parve bikin. Niha wekî em jî dizanin dema wêje tê gotin, bi taybetî jî helbest tê gotin, gelek kes li gor raman, bîrdozî û em bêjin rasteqîniya xwe wê pênasa dikin û derbarê wê de gelek nirxandin, dahûrandin û şîrovan dikin. Li gor te em dikarin wêje û helbestê çawa pênasa bikin û em bêjin çawa nirxandinekî ser bikin. Yani gor min ez dema li helbestê dinêrim ez helbest tu nikarî bêxî nava qalibekî de gor min helbest bê sînor e çünkü ji ber ku rihê helbestê de azadî heye di rihê helbestê de raperîn heye di rihê helbestê de serhilderî heye dema dibêjin helbest destpêkê peyv tê bîra min carekê pirtûkekê de xwendibû helbestwanekî Fransî navî nanayê bîra min digot peyv ola helbestê ye evan mijê min de hat rûniştandin rastî ji wisa ye peyv ola helbestê dema ku tu salê dinêrî ew çax tu gor wê olê helbesta xwe bihûnî helbesta peyvê ku tu dihûnî gerek xweşik bin pêwîst e estetik bin xweşikbûna wana rêz bikî û bikî helbest
herkes dikare helbest binivîse eger ku peyvê xweşik estetik bûn di rihê xwe de bihûne û derxîne ew çav dê bibe helbest. Ez vê jî deynim ser na dîrokê de dema tu dîroka mirovahiyê de nerî piştî şaristaniyê şûn de nivîs dest pê kiriye dema tu lê dinêrî şer û pevçûnek aliyek şer û pevçûnê xwe domandiye aliyekî jî berxwedan e aliyekî jî gelan xwe teslîmî sistemê heyînê kiriye ama di vir de huner jî li ber xwe daye helbestê jî li ber xwe daye hunerê jî li ber xwe daye yê ku helbest nivîsî dibe ku kulmek bin ama rûyê dîrokê reş her tim helbestê hunerê rûpelê reş spî kirine di nava dîrokê de xwe de xuya kirin ji bo dema dibêjin helbest gorî min ew hestê ku hunermend jiyan dike di nava xwe de derdixîne ew çav bi rêya peyvan xwe azad dike ew rih diherike dibe helbest. Wê demê em pirsek wiha bipirsin te jî got helbest di gewhera xwe da di rastiya xwe da li dijî her cüreyê desthilatdariyê serdestiyê ketxwariyê mitingeriyê serhildêr e berxwedêr e û raperîner e û peyvên xwe jî li gor wê em bêjin hildibijêre gelo ev peyv bingeha xwe çavkaniya xwe jî kîjan hestan digirin ango em dikarin bêjin çavkaniya helbestê çi ye? Rast e rihê helbestê raperîner e serhildêr e azadî tê de heye pêwîst e azadî tê de hebe helbestvan wek mirovekî ew êşên ku gel jiyan dike hemû awayî hestên ku gel jiyan dike wê wêrên ku jiyan dike civak tesîra xwe tesîra ku ser hunermend digire ser şaîr digire helbestvan digire wê cûra digire dihûne û radestî gel dike dîsa wek em bêjin ewa neynika gel e dîsa bibe bersiva êşîn gel bibe bersiva xweşiyên gel bibe bersiva hemû ku bûyerên ku jiyan dike xwe bike neynika wî û bersiv bide bibe çareserî ji piskirêkê wek şoreşgerekî ye heman demê de şoreşgerek şaîrek e heman demê de şoreşgerek hunermendek e bi vî rengî pêwîst e lê binêre bi taybetî jî helbest bi gelek taybetmendiyên xwe dişibe jinê ango mirov dikare hestên jinê giyanê jinê em bêjin êş û elem û xem û kul û şahî û bextewariyên jinê û yên helbestê gelek bişibîne hev ev yek mirov dikare vê yekê çawa em bêjin binirxîne yanî têkiliya di navbera jin û helbestê de em dikarin çawa binirxîne? Belê jin û helbest pir leftên dibe ku wisa dema ku min hêstê xwe dinivîsan dikir ristik dikir helbest bêhna min fereh dikir rihê min fereh dikir min xwe ji nav tengasiyekê de diherikand ez rehet dibûm îro jin û helbest pir leftên wek gotî ji ber ku jin parçeyekî xweza ye heman demê de mirov hemû parçeyekî xweza ye lê belê dema mirov li çanda jinê destpêkê dîrokê dinêre ew pêvajoya ku hê nivîs dernekê te ew pêvajoya ku destpêka dîrokê de avakarê jiyanê avakarê hemû tiştên hey dilê dinêrî jin e ji ber wê yekê rihê wê ku gerdûnê ve rihê wê xwezayê ve pir nêzî xweza ye afîrener e yani diafirîne ava dike ji bo wî hanî tu dibêjî
jin he nezi helbesteye ez sadın xim jin he nezi helbesteye jin ne tane em bejin Afrineriya henek hestane yan jiya zarokane de heman deme de dayika helbesteye jî. Bele. Bele. Yardın dema em lêdin herin dîsa em çawa dibînin ku helbest çavkaniya xwe ji jiyanê digire, ji xwezayê digire, ji civakê digire. Di heman demê de helbest ji bo avakirin û saskirin û guhertinên di nava civakê de û jiyanê de jî bandoreke gelek mezin dileyze. Em dikarin hinekî vî bi awayekî şêmber binirxînin. Yani helbest di saskirin û avakirina jiyaneke nû ya azat ya wekhev ya bidad de risteke çawa dileyze. Bele. Ez çapkanya xwe ji dîrokê digirim. Mijiyana hey bê dîrok nikarim binirxînim. Helbestê jî bê dîrok nikarim binirxînim. Dema îro til çanda me, til hunera me dinêrî, til helbesta me dinêrî. Tu nikarî ji dîrokê cuda binirxînî. Îro em li ser kîjan esasî heya vê astê hatin. Çanda me, helbesta me ser kîjan esasî heta vê astê hat. Dama tül destanên Kurda dinêrî çavkaniya xwe hemû ew dîsa helbest e. Îro raperîn têde heye, serhilderî têde heye, azadî têde heye. Hember pergala wî serdemê wê çaxî wê demê tu lê dinêrî seyrakirinek e. Eva dîsa bi rêya helbestê hatiye hûnandin. Hemû destanên Kurdan de tilê dinêrî, hemû destanên gelan de jî tilê dinêrî dîrokê de bi rêya helbestê seyrakiriye. Bi rêya helbestê xwe hûnandiye. Vî rengê dikarin bînim ziman. û di encamê de jî em dikarin bêjin ku têkuşînên civakî yên azadîxwaz ji helbestê gelek sûd wergirtine. Em bêjin bi xwandina gelek helbestan gelek kes li dijî desthilatdariyên cûr bi cûr serî hildane raperiyan em. û bi vê ve têkildar dema em li van 5 salên têkuşîna azadiya gelê Kurdistanê dilê dinihêrin em bînin ku ev têkuşîn di heman demê de bi rastî jî têkuşîneke helbestkî ye. Têkuşîneke destanî ye. Yani her kêliyeke wê wekî helbesteke hatiye hûnandin û saskirin. û di encama xwe da bi rêya hezaran bûyeran dîsa bûye çavkaniyeke bê hempa ji bo hemû berhemên wê jî û bi taybetî jî helbestê û gelek helbest di encama vê têkuşînê de hatine hûnandin. Em dikarin hinekî vê mijarê binirxînin. Yani têkiliya di navbera têkuşîna azadiyê de û helbestê de çi ye? Têkuşîna azadiyê ji bo helbestê çavkaniyeke çawa ye. Bele. We ji anî ziman yani min destpêkê de jî serî de jî got rihê helbestê raperînere serhildêre. Îro til têkoşîna azadiya Kurdistan dinêrî ê ku şoreşgeriyê dimeşînin bu xwe her yekî dilê dinêrî hunermendeke rastiya xwe de. Jiyana azadiya Kurdistan dinêrî jiyan bo xwe jî huner e. Wek mînak tu li wê jiyanê dinêrî û tu li jiyana pergalê dinêrî tu dê dinêrî hember pergala heyî aslında seyrakirinek e. Napejirîne û dibêje ez ê wisa bijîm. Îro hemû şoreşgerên ku ji bo azadiya Kurdistan tê dixweşin serê xwe wek helbestwanekî ne. Ji ber ku vê sîstemê qebûl nakin wisa jiyan dikin. Dîsa wek 40 sal 50 sal têkoşînek hat meşandin ji bo azadiya Kurdistan. Milekî xwe her tim di zindanê de bû. Di serî de heya îro di zindanê de. Milekî de jî azad bû. Milê xwe ku di zindanê de her tim li ber xwe da. Qet nehişt ku rojekê were dilgirtin. Mijiyê were dilgirtin. Her tim pênûsa xwe bi kar anî. Bi pênûsa xwe aslında ew azadiya rihê xwe hûnand.
به هلبستی هونان به چیروکی هونان به رومان هونان لبرخودا تجاری نهاد دیر گرتن پتانسیلی که مزن ایراد دل دنری ده هولین کو ده زندان ده شیان دکن برخواد دن پینوسا خواه هلبستی دنویسین پینوسا خواه چیروک و رومان دنویسینن پتانسیلی که مزن هی اواناجی گرک وره دیتن اولا لیلا ام جبوی بشتر بوناته یا برنامه ما بیرا ویجی گلک سپاس دکن ام دبیجن مالاتا و دکارو خبرت انتا یه جنهو پیدا جی سرکفتن و سرفرازیت خوازن لی ام دخوازن هر یه داویه دیسا به هلبسته خو بردن بیرا دل تماشاوان و ویجی حزن سپاس دکن جبر کو از بر پر مش رقصی حز دکر مش سر رقصی هلبستک نویساندیه بله شوی هلبست همان دمه دا هست مروفان جی در رقصینه و دل مروف جی رادیکه گوونده و لقادان راستی جی در رقصینه کرم کی دما کو در رقصم لنگه من لبایه کی خریب سوار دبه وکه پرپروکان سوک دبه بدن آمن از لجهه کی دل من لجهه کی هستی من دبه سلاوک او دم آزادی خل رحی من دبیچه دما کو پلین ریتمکی لقراخا دل من ده گشت بروی من بای ورزه کلیکین گیانا من مزد ده باسکی من پیر به پیر بلندکه دما کو درا قسم دم و دم سال رادوستن خیال من لبر پری آسمان دیگره لدر و جو دمه دمینم جیانا من خوشنو و آوادی که دما کو درا قسم ملودی اکبال رحی من ده پیچه بی واته اخوا هوندا دکه وکه پرپروکان لدور آگر لکولان آزادیه و لدور هبون اخوا دزورم آزادی گیانا من بدن من لعاسویان دفرم رقصا من جار به جان جار به ملول جار به خمگین جار به قیرین دما کدرا قسم دبم خواه هلبسته آوا دلیت آوا و هلبسته هر تم به پرو باسکن آزادی برقص سپاس دکم بله تماشاوان هجا و جهازین دلال ام ایرو جاره کردن به برنامه خویا بیرا ویجه به هفره بون ما به هفره خو بردا بیرا ویجه میوانا ما یا دلال هلبسکار لیلا سراج بو ما هم دربار کار و خبرتن وی ین کردوار ویجه و هلبسکی ده هم جی تکلیاد نوبرا ویجه هلبست جن و تکوشنین آزادیه ده فکر و رمان خواه بوره پار بکر ما جاره کردن دید که ویجه هلبست جن و تکوشنین آزادیین جواکی راست راست به هفره تکیل دارن یک به یادن نبه بله حتی برنامه کردن امد بیجن بمینند نوا خیر و خوشی دا بمینند بطاما هلبستی وکه که هم هر جارد بیجن دیسا به بیر نمینن به ویجه نمینن به بیرا ویجهی نمینن